Hevseroka Meclisa Taxên Şêmesûd û Eşrefiyê ya Helebê Hêvîn Silêman gel me hazir e. Hêvîn dema te xweş be yanî em dixwazin ji we nas bikin hûn bêtir nêzî meselên in. Trafîka van danûstandinan di navbera şandeya desthilata Şamê de û Meclisa Taxên Şêmesûd û Eşrefiyê de di van rojan de gelekî zêde bûye. Erênî ne derbas dibin ev şande? Silav û rêz ji bo we. Bi rastî derbarê îtîfaqê navberî hevpeymana ku hatiye îmzekirin, bi rastî hinek gav bi lez tên avêtin. Her wiha şandeyên bajarê Helebê, mumesîlê Meclîsê Muhafêzê Helebê û Belediyên Helebê jî derbasî taxan Şêx Mexsûd bîn û her wiha nîqaş li ser aliyetê çawa tensîq were kirin, çawa av tax jî bi hev re hevbeş çi pêwîstiyê bi her du taxa hebe em bi hev re bibin alîkar û vê taxê jî yanê pêwîstiyê bê alî xizmet, alî hemû awayên ku were xwestin. Pir nîqaşên berfereh jî çêbîn. Bi rastî Ev haciz û nuqteyên muşterek jî çêbîne niha hinekî reyehiyê yanê irtiyahekî nefsî di navberî gel de û hem jî wek zêdekirina sîqetekê hîne bi hevdu were kirin ku kênibin bi hev re kar bikin yanê ev kar hevbeş tê kirin. Ji bo hîn nîzîktî, eleqe, tensîq hîne zêdetir were kirin, xurttir kirin. Çi aliyê parastinê dibe, çi alî emnî dibe, çi alî xizmet dibe, hîn zêde em sîqetê bi hev bikin û xwe nîzîkî hev bikin. Ji bo hîn em bi reyehiyê yanî hîn wek dibên alî nefsî de, alî jiyanî de jî gel jî rehet bibe û aliyê tensîqê jî hîne rehettir bavin. Hîn pêwîst hîn zêdetir werin meşandin ji bo xizmetkirina her du taxa. Bi rastî cewlakî meydanî jî di navberî her du taxa de hat çêkirin. Em bibên rewşê gel ciyê ku şerê ku giran tê de çêbûye hilweşîn. Belê temaşevanên hêja. Kêm bi derfetên kêm yanê ev kar hatiye meşandin lê ama pir rewşikî em bibên dîmenekî xweş jî da. Bi rastî em kênibin demê pêş hîn gavin zêdetir yanê em kênibin hîn derbazî bajêr jî bibin mumesîlê xwe jî dor de ava bikin çawa kar hîn bêtir xurtir were kirin, ser vê jî kar û xebatek demê pêş were meşandin. Her wiha nîqaş di pir nuqte li gorî xalên ku hatine îmzekirin 14 xal di nîqaşê duh de zaten bi hazirtiyê wextê hikûmeta Şamê û bi navberî me û Rêveberiya Xweser û hikûmeta Şamê hinek nîqaş hatin kirin, hinek tefehumetên li ser hinek nîqat, çawa em hîn gavên hîn pêşketî derbarê ev îtîfaq û ev xalên ku tê de di yekê Nîsanê de me îmze kirî, çawa em vê gavina hîn bêtir bavên ku em bigihînin encamekî giştî ji bo çareseriyê. Yek jê jî nîqaş jî ji bo girtiyên ê ku heta niha hîn hêjmarek hat berdan lê ema hîn hêjmarên din jî hîne mane yanê çawa em ê yanê vê xebatê pîşê me em ê çawa yanê wek yanê grûpekî ji bo girtiya em kênibin hîn em wan jî bileztir yanê ji çi zîndanê ku em bibên êsîrê ku cem me û cem wana û cem me ve em berdin. Nîqaş di vê derbarê de yanê hat kirin. Bi rastî yanê yanê em dixwazin û wê yekê ji we nas bikin gelo weke dem hate destnîşankirin ji bona kê pevguhertina dîlgirtiyan li di navbera we û wana de? Bi rastî melefê girtiya hinekî zehmetî tê de heye. Bi rastî ji ber yanê hinek girtî rewşê wan ne diyar e. Hinek ji wan belkîm hinek diyar bûne lîstê wan, navê wan lê ema hinek jî kes hene navên wan ne diyar ne. Ji ber wê jî ev melefekî bi rastî yanê pir girîng û pir hesas e. Yanê hin nîqaş û mufawadat li ser tê kirin. Di vê astê de yanê nîqaş hat kirin û gerek cidî wek Sulta Şamê jî gerek rewşekî cidî. Oliyetekî cidî gerek ev girtî hemî werin berdan. Yanê ew jî pir yanê îcabî bîn di aliyê wan de. Tamam. Yani em dixwazin fokusê bêtir bavêjin ser ew bendên kontrolê yê ku di navbera her du taxan de yan jî di nava her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyên de. Kî li ser wan rêbenda disekinin, ser wa hewaciza disekine? Bi rastî ev me'berên hene ê ku niha hevbeş bi hev re wek Hêza Ewlehiya Hundirîn ya Asayîş û Hêza Emn el Am ya girêdayî bajarê Helebê ev hêz Tê bi hev re hevbeşbûn ser heft me'berên ku derdorî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê riyên îstratîcî ne, riyên yanê me'berên îstratîcî ne. Ji ber wê jî pêwîstî bi ketin û hundirê em bibên aliyê îqtîsadî de, aliyê meîşî de, aliyê aliyeta de Pêwîstî pî hebî werin vekirin. Ji ber wê jî win ku în zanin yanê di Helebê de aliyê Lêremûnê, aliyê Sînaa de memilê ku hene pêwîstî bi çûndin hatinê derxistinê mewadê dero. Pêwîstî pê hebî ev nuqte hevbeş hatin girtin lê ema nuqtê hundir de Ev tenê hêza ewlehiya hundirîn, asayîş digire, parastina hundirî lê ema meberê derva ev dûr in. Ji taxê di hundir bajarê Helebê de tênibin kontrolê bêtir bikin û him jî bêtir nêzîkî hev bin, hev du nas alî naskirin de, alî parastin de, alî berpirsiyariya parastina xelkê hundir de bi rastî hinekî baş tê meşandin, hinekî rehetî di nav wan de jî dayî çêkirin. Yanê gavikî baş bî, erênî bî û niha yanê demê pêş jî wê hîn yanê zêtir yanê yanê rewş encamê wê jî bêtir bi derkeve. Belê. Heta niha tu pirsgirêk derneketî him ne alî Em jî hêvî dikin, em jî hêvî dikin ku ev gavana bi erênî derbas bibin û gavin erênî bêne avêtin. Hêvîn qet we behsa vegera Efrînê ji we re kir, yanî ev ya bû mijara nîqaşê di navbera we de? Bi rastî ev nîqaş her tim tê kirin û tê pirsîn û çawa karê li ser were kirin karekî cidî zetin ev jî di nav di nava ev îtîfaqiyê de hatiye îmzekirin ev jî xalekî sereke ye yanê Ji bo wê ev îtîfaqekî cuda yanê gavekî cuda di civînê de hat nîqaş li ser Çawa gavê piştî vê îtîfaqê demekî nêz da enternet dare acaba Belê em dengê te dibihîzin kerem bik. Tu dikarî berdewam bike. Tamam. Ev nîqaş hat kirin bi em bibên bi Komîta Merkezî ya Sulta Şamê re ê ku duhû hazir bîne bi rêveberiya Şêx Mesûd û Eşrefiyê di hundir taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê re em bi hev re jî rûniştin yanê ev nîqaş hazirtî wê jê re were kirin, hazirtî civînekî bi cîhetên me'enî re bi Sulta Şamê re û Rêveberiya Xweser re wê civînek were tenzîmkirin tenê xweser ji bo Efrînê were nîqaşkirin. Yanê mijarekî taybet, melefekî taybet ji bo Efrînê çawa em ê hazirtî gavên yekem çawa li Efrînê em ê milet derbazî Efrînê bikin û cedwelekî zemenî li gorî wê yanê were hazirtî jê re were kirin. Bi rastî demekî nêz de yanê ev civîn ê were çêkirin bi cîhetên menî re û rêveberiya xweser re yanê wê dest pê bikin ji bo aliyetikê ji bo zemînekî dest pê bikin ji bo vegera Efrînê yanê ev jî ket yanê mijarê nîqaşê û çawa mufewadat bi hev re werin kirin û gavekî cidî jî û wextik zemînik em jê re bêle bikin û heta wê zemanî gerek yanê ev kar were meşandin, ev gel gerek vegere Efrînê ser wê esasê hazirtî civînekê were kirin. Hêvîn beriya ez xatirê xweş te bixwazim. Bi rastî gava ku em te bi şandeyê re dibînin û îmzekirina te bi wan re her wiha danûstendina te bi wan re gelekî kêfa me tê. Helbet ji bo me Kurdan ne tiştekî nihe derketina jinê ji monakê warê siyasî û diplomasî. Lê ji bonakê desthilata Şamê tiştekî nû ye. Çawa li vê yekê dinerin? Bi rastî wek giştî de em dibînin yanê ti çareserî gelê Sûriyê tevayî ti çareserî di di destûra em bibên ku hatiye îmzekirin ev yanê xebatê ku di hundir hikûmeta Şamê de em bibên hatiye meşandin bi rastî gelê Sûriyê yek qebûl nake yanê. Ji ber wê jî berê hemû gelê Sûriyê em dibînin ber ve Rêveberiya Xweser e. Ji ber wê jî em dibînin ev gavê ku hatiye avêtin wê bibe înfîtehek ji bo Sûriyê giştî jî bi taybet jî em bibên ji taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê Rêveberiya Xweser û bi taybet jî sîstema hevserok ê ku di vê taxê de îro bi şandeya re Kar û xebat didê meşand, îtîfaqên giştî, mesîrekî giştî didê meşandin ji bo gelê xwe, ji bo em bibên ev gavên ku werin avêtin yanê bi rastî wê têkevin dîrokê. Taybet jî em bibên wek mafên pêkhate, wek mafê jin ku di destûra pêşeroja Sûriyeyê de were misûgerkirin. Bi rastî înfîteh ev derî wê ji Helebê derkeve. Em tim dibên Heleb ciyekî wê îstratîcî ye, ciyekî yanê ciyê tîcaretê ye, ciyê seqafetê ye, ciyê siyasetê ye. Ji ber wê jî bi rastî her wiha taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê jî bû merkeza vê sîstemê. Wê derkeve yanê berê xwe bide hemû yanê tesîr bike li hemû deverên bajarê Helebê jî her wiha Sûriyeyê giştî jî ji ber hêviyê hev gel rejîma Sûriyeyê de jî hîn milet yanê mafê milet hatibî perçiqandin û bi taybet jî ducarî yê mafê gelê Kurd li ema hirû jî Kurd bîne pêşengên vê Sîstemê pêşengên vê projeyê pêşengê ji bo avakirina Sûriyekî demokratîk. Belê Hêvîn rast e hat fêmkirin. Yani em dixwazin her çiqasî niha em behsa rewşa giştî ya taxên Şemesûd û Eşrefiyê dikin. Hêvîn heger tu dengê min dibîzi. Niha xelkên Efrînê bêtir li me temaşe dikin. Xelkê me yên koçber bende vegera cih warê xwe û malên xwe ne. Tu ji bo xelkên Efrînê bi taybetî çi dibêji kesên koçber bûne niha li bajarê Reqa û Tebqayê dimînin? Em jî ez jî dixwazim tiştekî bibim ji bo Efrînê. Ez jî jinekî ji Efrînê me. Ez jî dixwazim bi lez ez vegerim Efrînê. Ji bo wê jî hemû hêzê xwe em ê têkin vê bendê û em kênibin demekî nêz de bigihînin yanê nirînekî yek bi hikûmeta Şamê re ku em bi lez vê melefê em Belê. Gazî Efrînê bibin. Her wiha wek wefd de em carekê herin her wiha ji bo hazirtiyê wê yanê em jî bi hêviyê vê rojê ne ku em vegerin Efrînê û em dibên vegera Efrînê nêzî het be. Ji bo wê jî em niha civînekî bi taybet ê were hazirkirin ji bo nîqaş ji bo çawa em ê zemînekî nêzîk dînin ji bo em vegerin Efrînê. Belê, Hevseroka Meclisa Taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê ya Helebê gelekî spas Hêvîn Silêman got beşdarî bernameya me îroj bû te ev nirxandin di derbarê rêkeftina û şandeya desthilata Şamê de ji me re rakand gelekî spas.